اوهی روجبنا من هر سال بی پیروز کرن و او روج ببجاجن دوان مراسمان ده وی خدا و سر رحیب به بشکریا ارکین گزاگونن بجو مردی دایوان جبو من لیباسین پرسی لخو بکن و وی زیران دینن سر خوادا باو کال و پیکرین من خاصی کو حوجه دکوی قربان بین سر جی کرن سفرین پیروز وی بخارن و شرابین هر خوشید ورن خملاندن نتوایا من آلور وی زیده زیده بخواه و جزن بکه فرمان دوی جیجی که در ناو ارد و ازمان ده هات به. ji serê çiyayên ku rastî û efsane bi hev re ketine pêşbirkê, ji serê çiyayên ku ewr hîna nêzî wan in, divê bi xur bên vêxistin û erbane bên lêxistin. Divê ji bo Xweda û qiralên qurban bên pêşkêşkirin. Eger ferman çelengên zêrin bivên, em ê ji ku peyda bikin. Mêze bikin, li ciyekî roşê dedin nav bêdawî bûnê de. Ezman ji guh dide vê fermanê û xwezayê ronî dike. حمیرو لسر روین پیکرین آبیدوی خمگینیک دیریجکی بخمان دنگ جه تو کسی در ناکوه ریز به ریز رونشتنا ما میدان دخوینن جه تاری را جه ازمان را جه عوران را اف قاس به راز میزه دکن که انسان درجه فینه بدانگیوان لخوزا جه اف قاسی کانه که هری باش دوی مرو لقنجکه که رونی و لدر دوره تماشه بکه بیکو دست بیوده تشتکی دستلاتدارین نمرودی لسر اردن خداوند دا برکتی کمکانه Berê miladê di sedsela yekemîn de ber bi dawîbûna dewra Helenîstîk ve lê herêmê ku pêşeke ji bajaran îroyîn Entep û Mereşê û hemû erdên Adîyamanê digire nav xwe, qiraliyetekî ava bû. Kesê vê qiraliyetê ava kir Mithridates Kalinikosê ku ji aliyê dê vê merivê qiralê Makedonyayê İskenderê Mezin û ji aliyê bavê jî merivê Dariusê. Ji bo erdên wê bi bereket bin jî navê Xwedawenda Bereketê komagene li welatê xwe kir. Îro qada sînorên çiyayê Nemrûdê 13,805 hektarê ku pira cenderê, girê Qaraquşê, tumulusa çiyayê Nemrûdê û kelayê nû û kewnên Arsemyayê ji di nav de ne. Her wisa ev herêm erdên qiraliyeta komegeniyê jî. ویسا erdnigariyeke ku hema bêje ji 2000 sal berê li roja me hukm dike qiraliyeta komagene. Bajarê qedîm perra ku ji 5 bajarên mezin ên qiraliyetê yek e.
Li herêma bi navê Pirîl tê zanîn bi mezîlên balkêşên di zinaran de û giştîne roja me. Meriv li ser rêya Semsûr û Meletiyê pêşkazî dike. Li ser rêya Nakropolê ku gorîstana bajarê qedîm e. Ji odeyên mezalanên ku bi kolandine hatine çêkirinê gelek obje hatine dîtin û îro li Müzeyê Semsûrê tên pêşkêşkirinê. Segna me ya pêşîn girê Qerakuşê ye ku di nav parka Neteweyê de ye. Bêdestûra wan meriv nikare bigêje xwe da. Xwedewend û Qiralên Nemrûdê. Xweza û nifşên mirov çi xerîbin. Di hewatiya roj, axa spî û yekheban daran de ji carekî ve qertelekî we pêşkazî dike. Li paş stûna Abîdevî girekî çêkirî heye ku xelkê herêmê jî re dibêjin girê Qerakuşê. Tumulusa Qerakuşê ku jinên qiraliyetê lê dihatin binaqkirin. Qiralê Komegeniyê duyemîn Mîtridates vê Gorabîdeyê ji bo îsiyasa diya xwe dabû çêkirinê. Ancak di dawiya şerê di navbera Romayî û Persîyan de gava xwişkên wê Lawdikê, Antiyokîs û xwarziyê wê Aka dimirin, ji bo wan jî di Gorabîdeyê de cih vediqetine. Ji stûnên Abîdeviyên li dorê ya ku li ser sahneya destgirtinê heye, ji bo xwişka xwe Lawdikeyê ya ku li ser peykerê cîwanga heye jî ji bo diya xwe îsiyas çıkandiye. Ji bo Antiyokîs û keça wê Aka ji stûna ku li ser qertel heye daye çıkandinê. Ji van peykeran ji ber ku bi tenê qertel gihîştiye roja me, xelkê herêmê ji re gotine girê Qerakuşê. Tiştên ku vê erdê balkêş dikin hebûna avahiyên abîdeviyên ku meriv ne li bendê ne. Wek pira cenderî. Yataxên madenanên demek ku û axên bi adanên dewlemend komageniyayan bi ser dixist. Hema bibêje ew serdetsên çiyayê Toros û Firatê bûn. Bajareyên karwanên wan distend. Alawên pir bi qîmetên ku ji Hînd û Çînê dihanîn difrotin Ereb û Aceman. De îcar çemê xerteye û cenderê yên ku ji hezar salan û virva diherikin xwe nadin dest. Wîsa bi raz û ku dibêjin qey qet nebûne şahidê şer û jiyana rûmet bilind ya hezar salan. Meriv bi tenê li erda rût û jiyana îroyên mêze bike, merivê bixape. Tiştên Anatolên ku nayên zanîn di vir de veşartîne. Wek ku roj li ser vê pirê hatibe kilîtkirin. Heldana me ya zanînê li vir derê ji carekî ve dibe meraq. Van stûnên ku ji stûnên Abîdeviyên Qerakuşê îlham hatiye girtin û li ser pira cenderê hatine çıkandin ên çi ne? Septimus Severus, xanima wê Julia, korên wan Karakalla û geta kîne gelo. Çimkî navên her yekî di kitabên stûnan da cih kirtine. Septimus Severus, İmparatorê Romayê. Ji roja me 2200 sal berê Romayên ku ji herbê betilî bûn, biryargeha xwe li Samsatê paytaxt ya ku hinek li pêş bi cih dikin û derhal dest bi çêkirina pirê kirin. İmparator Severus bêxin navên xanima xwe û kurên xwe jî li ser kevêr dide kolanê. Aynî wek Qiralê Komageneyê Mîtridatesê duyemîn ku ji bo dê xwişk
û xarziya xwe abîde dabû çêkirinê. Di eslê xwe de ev qaîde îro jî wisa û ji hezar salan û vir de neguheriye. Ji bo bi paşerojê re karibûn bimînin ji malbatê re abîde çikandin. Çi heye ku qedera nifşên însan tiştên din jî dinivîse. Karakallayê kurê İmparator Severus gava desthildariyê dixe dest wek karê pêşîn Getayê birayê xwe dikuje û li ser navê wî çi abîde hatibin çêkirinê dide xirakirinê ku ya li ser wê pirê jî di nav de ye. Bi gotinekî din pira cenderê tijî biranîn û çîrokin. Îro wan kesên bêyî ku heya wan ji wê çîrokî hebe û li ser dimeşin. Di ava wê de xwedişon û kêfa xwe derdixin. Tev de di yek rewşê de ne. Bê heya wan jî hebe li ser pirekê ku pêşerojê bi roja me û paşerojê ve girê dide. Bê ku heya merov ji dîrok û xwezaya hebe wê kelepûra kultura çawa bêparastinê. Belkî jî wê xalxalok ji me re şans bînin. Kulîlkên morên erdên beyar hewiyekin ji bo dîrok û xwezayê. Çiyayê Nemrûd bi tenê nîne. Ji 2200 metro bilindahiyê hukmê xwezayê dike. Cana li beyaran, cana li çêmên ku li paş sinaran diherikin, cana li îklîma reş heta îklîma deryaya Spî, cana li cem kulîlkên 1900 metroyê zaferan, çîriz û stêrka şîn li kulîlka dawetê, berfîn û li simbila rojhilatê jî hukm dikin. Aha jî hemû wan sedeman dîrok û xweza dibin parastinê de ye. Gelo ji kê? Çi heyf e ku ji kurên însanan. Ji kurên însanên ku her tiştin afirandî bi çipiskiyekî tînin xwarê. Hîna wek tu bi bîranîna bi hezaran sal berê û dewamkirina sewtekê divê ewraza Nemrûd û çiyayan be. Wek ku her tişt çîrokeke hemdemî be. Omer Qaraqaşê ku li ser vê axê jî dayîk bûye, di kolanê dixebitiye, demekî natoriya Arsemyaya wêran kiriye, şahîdiya şopên Kraliyeta Komagenê dike. Efsaneya wê bi lêv dike gorayê xwe. Di nav parka neteweyî ya Nemrûdê de bi tenê tumulusa abîdevî tune ye. Geleyên çemê kextê yên ku sekan diherikin jî hene. û yek jî Arsemya paytextê havîngeh yê Kraliyeta Komagenê. Em çîroka paytextê ku li ser girekî bi îhtîşamê ji Antiyakos guhdarî bikin. Bajarê Arsemyayê bavê min Arsemes ava kir ku xwedevan da çemê nifayê di xwe da dihevîne ku ji çavkaniyên bêqedan xwedî dibe. Arsemes dît ku avên pîrozên ku ji çemên bi coş ji zinarekî berjêr diherikin diçin. Bingehên bajar ku li ser du qotan bûn ji her du aliyan ve bi dîvaran dorpêç kir. Gorayê şertên xwezayên herêmê li du hermberan bajarekî ava kir û navê Arsemya lê kir. Arsemyayê ku 2400 sal berê li kêleka gundê kexteyê kevin ku li ser çemê kextiyê ava bûye. Navê wî qedîm Niyûmfa bû û li xwezayekî bi şemil mêze dikir. Wek ku Niyûmfa an çemê kexteyî teqdîs dikir. Di nav temaşevanên de kî tune ku ji qata xadeyan Apollon Herakles û ji qata qiralan Mitridates û Antiyokos. Gava hûn dikevin ser rêya Arsemyaya merasîmê pêşiyê rolyefa Apollo Mikras wê pêşgazî dike ku wî wek rêber bi nav dikin. Hinek li hêla jorê tunelekî 6 metreyî ku sarincên avê tê de ne, ji ber wê jî zefirandinên xwedeyan hene. Di rolyefa bi îhtîşam ya li Arsemya şayeseke heye ku divê meriv wê qet nerevîne. Kral Antiyakos di nav lîbasên Persî de ne. Xweda Herakles bi
به دست آنتیاکوس دگره بی که هفجداری به لیباسه که ببینه. آنتیاکوس به وی صحنه دست کردنی گلو دخوازه جی خلقی خورا ببیجه که از جی خودیان یکم کی دسانه؟ لی لیباسین آنتیاکوس به کتاکتان هاتنه خملاندن. جواندن و بلاف کرنا قماشه خاص گریکن کل پشتکی هاتنه آوتن افجه تصدیق دکه که ویدمی چقاس زیده بالا خودانه سر لباسان ایجار سمبلین لسر لباسانین که بونه سمبول پلین میوان و ستیر کنه آدنجی سر شیران سوراندنین که مودجین روژامه جی دکارن جی بدرخسن Hema dibin vê abîdeyê de tuneleka birast li bendî wê ye. Di nav demê de piraniya tunelê hatiye girtin. Tê gotin ku ev tunel heta çemê kextê dadikeve. Kitabeya li ser tunelê ji kitabeya Grekî ya her mezin ya li Anadolê ye. Kitabeya Antiyokosê yekemîn e. Li ser tê gotin ku ew ê çawa ji bo wê û bavên wê merasîm bên çêkirinê. Di sala 1905 de ji aliyê Omer Qaraqaş ve hatiye dîtinê ku ev naturê ciyê wêran bû. Bi Dolner dixebitim. Doktor Dolner her sal ji bo 4-5 mehan dihat ku kolanê bike. Ji 52 heta 68 li vir xebitê. Li nav gund de û zeviyan kolanê dikir. Demekê xwast Kolîgoristanê vê derê ji kolanê bike, lê gundiyan destûr nedanê. Gotin em nehêlin ku hestiyên miriyên me derxin. Doktor li vir bi diqqat dixebitî. Gava berhemekê dirokê derxista, mesela kupek an peygerekî wan bi diqqat dida ser hev. Me cihê ku arkeolog tarîf dikir di kola. û teke jî cihê ku malê di kola, stûn, kevirên ku an peyker de diketin. Peyker Antiyakos me dît. Ew wek pêlevanekî berê bihêz û quwet bûye. Li vê derê em 105 kes dixebitin. Vê tunelê jî me dît. Me bi dor kola. Gava arkeologê Alman Karl Dörner di nav salên 1905 û 1968 de kolanî dikir, Omer Qaraqaş di mahiyeta wî de wek karkerekî kolanî xebitî. Omer Qaraqaşê heftî salî cana rêzkirina bûyerên şaşbikê jî di heqê kolanî de gelek zanyar e. Gava me peyker dît vezelan dibû, me wî kişand derve û danî cihê ku aniha lê ye. Gava meriv ji Arsemyeyê derdikeve piştî kilometrek bi mîmariya xwe ya estetik pira Selçukî û çemê kextê ku dibin rê diherike û geliya wî û gela nû ku li ser zinarên asê û bilind ava biye wê pêşkazî dike. Gelaya nû ya ku bi Arsemyê re dihat xebitandinê ji aliyê komêganiyeyan ve hatiye avakirin. Îro ji van zêde bermayî nemane. Gelaya ku ji aliyê Romayiyan û Memlûkiyan ve hatiye nûkirin, cava dawin di sala 1970 de restore biye. Di hundirê wê de bermayiyên der û mizgeftan hene. Nivîsên Erebî yên hundirê gelayê jî sed salê sêzdemîn ji devra Memlûkiyan mane. Ji gelaya ku ji gelek şaristaniyan re mazûwanî kiriye, rêyeke avê dadikeve çemê kextê û bi tunelekî jî bi Arsemyeyê ve tê girêdan. Em dest bi rêvîtiya xwe ya ku me şeveke berê hemû haziriyên we kiribûn dikin. Xuda û xwedewandin li ser erdên Anatoliyên ku herî zêde nêzî ewran disekinin carekî din li bendê me ne. Em ê li Nemrûdê bibin mêvan. Nemrûda ku wek herîqaya heştemîn ya dinyayê tê bi navkirin û di lîsteya mîrasa çanda dinyayê UNESCOyê di cî digre.
Gava em binavber û bêhnvedanên jor dikevin, em fehm dikin ku wî erdê rût ne bi serê xwe ye. Em dibînin ku ji nav zinarên cûn kulîlkên çiya pengizîn e. Ew kulîlk bi hezaran sal berê jî hebûn. Aha ji wera rastiyekê din ya serên çiyan. Di 2100 kilometreyê de gihîştina Nemrûdê dilketineke din e. Lê kulîlkên bejî jî dibin kêfxweşiya betilandinê me. Wek di demeke sekan ya jiyanê de rojek ku rûyê meriv geş dike. Me bi giranî û bi likumandinan re digirt. Torosên ku Hîtidiyan jî dihevitandin, çiyayên Enqerê û ava Firatê ya bêdavî bêdengiya me diperjandin. Lê dîmenên ku deriyên xewnan vedikirin û wê bêdengiyê diperjand, qet ji hişê me dernakevin. Berhemên ji erdên herêmê derketibûn ên ku me ev li Muzeyê Semsûrê dîtibûn. Ev tevdê şahidên Xweda û Qiralên Nemrûdê ne. Yên ku ji wergehên pêşîn mane çaxa Tunç, çaxa Hîtit, mozayîkên bi pêlên ku li serayê Samsekê û ên masiyan çivîkan teyran. Yên ku ji bajarê herêmê Perrayê qedîm derdiketine, her yek jê parçeyekî ji zincîra ezbetê ne. Kulîlkên devran İslamê û Selçukî, wek ku dinyayekê sembolan. Gava em hildikşin Nemrûdê her yek ji van dibin rêber ji bo me. Di nav van berhamên de ya ku bi balkêşiya xwe bala me dikişîne, di nav metreyekê axê de ye. Bi dîtina wê em dikenin. Îsota li ser wê firaqa ji axê sembola herêmê ye. Wîsa xuya dike ku bi sed salan berê jî îsota tûj dihat bikaranîn. Bêguman ya ku rast tê zanîn, ne bi tenênen ku em di devra xwe da dizanin. İmparator Antiyakos jî çi qas pir tişt fikiriye. Ên ku heta niha hatine kirin, qurban dayîna ji bo Xweda û bav kalan êdî têr nakin. Îcar rojbûna xwe ya ku di 16 meha Adonîsê de ye û roja tajdanîna serê xwe ku di 13 meha Leosê de ye kiriye cejn. Di serî de Qiral Antiyakos xwedewanda bereketê komagenê û xwedeya xwedeyan Zeus xwezayê temaşe dikin. Yekê ji Apolîne ku xwedayê şoqê, hunerê û bedewiyê hez nake tuneyê. û Heraklasê sembola hêzê. Di vê merasîma mezin de elbet qertel û şêr jî hene. Bixwazê nexwazê persekê tê. Ya ku 2100 sal berê, di wê beşa erdên Anatolê de qiralên komagenê ber bi vê sêvirandina bêhempe birine çi ye? Meriv çiyayekî bilind hilbijêr e. Ji kevirên şikestî gorekî avbidevî bide çêkirinê tişteke. Lê meriv rojava û rojhilatê sekuya Tumbulusê bi peykeran bide xemilandinê tişteke din e. Nêrîna dîtinê ya ku roj lê hiltê û diçe ava, qada qurbanê pêşengeha bav kalan qet jî ne sevirandinên ji rêzê ne. Bi ser de jî di peykersaziyê de hostatiyekê bêhempa. İmparator Antiyakos gava vê gora abîdeviya bi îhtîşam dayê çêkirinê, ev qasê de kîtekît fikiriye ku piştî mirina xwe jî wê xistiye bin emniyetê. Di nivîsên ku li paş rolyef û peykeran dayê kolandinê de fermana xwe eşkere dike. Fermana min ew e ku ji bo ev sazkirin berdewam bin. Bi xwestin û fermana xwedeyan min zagonek derxist û min wê zagonê li ser kevirên ku destnedayî de kolandin. İmparator Antiyakos bi wîya jî nehatiye ser.
ferman daye ku hatinin müzisyenên beşdarî merasîmê bûne. Ên zarokên wan û kesên ku wê hunerê bi cih tînin bên temîn kirin û parastin. Kameriv dikare ji kesên bêyî ku haya wan jî hebe û beşdarî wê merasîmê bûne çi bibêje. Kameriv dikare kesên piştî hezar salan bêyî ku haya wan ji wê fermanê hebe û xwe diavêjin hemêsa rast da dîrok û xwezayê çawa tarîf bike. Gelo haya me jê heye ku efsane, abîde, ferman û peyker ji nav destên me dişemitin û diçin. û tiştek din gelo haya me ji nifşên însanan yên ku berxwedana raziya tebiatê dişikînin heye, bê karmendên parka netewiyê ku bi hemû derfetên xwe dixebitin kî ye li wê mîrasê xwedî derkeve? Her tişt lê her tişt ew qas bêperva tê bikaranîn ku belê dema ku hez dikin lê em dikujin.